Niha em hatine demekî nû, dema Ji seranserî welatên dinyayê çalakvan, siyasetmedar, yasanas, hunermend û rewşenbîrên Kurd tevlî Konferansa Konfederasyona Revenda Kurdistanî bûn. Zanyarê olî yê navdar Şêx Meşûq Xiznewî girîngiyê dide vê konferansê û dibêje pêwîst e Kurdên diyasporayê li ser parastina nasnameya xwe û çêkirina dostan kar bikin. Karê vê diyasporayê jî ew jî yek ji wan xalên girîng e ku wan têkiliyê di navbeyna civaka Kurd û van dostên Kurda de ew têkilî gur bibin, xurttir bibin we zêdeyî wê jî dostên nû jî bê çêkirin. Li ser van her du asta ev diyaspora gerek xizmet bikê, parastina nasnameya netewî ji malbatê me re, ji zarokê me re we çêkirin û avakirina hevalên Kurd di nav van civaka Diyaspora dê gom nav wa de jiyan dikin. Rêveberên konferansa ku li bajarê Berlînê hate lidarxistin, dibêjin pêwîst e revendên Kurdistanî li derve ji hev ve nêzîk bin û kar li ser çareserkirina kêşeyên xwe bikin, di nav de jî kêşeya nebûna zimanekî yekgirtî. Yanî heta di evê konferansê jî de bû me eve wekî berbestek e bo soranî û badînî û kirmancî de divê bi du zimana çêkin. Heta cemaet me hebûn yê hewramî bûn yê zazakî bûn gileya hindî jî hebû digotê bo çî zazayî û hewramî jî tê danî. Yanî eve êke li wa xelela ku lazim e em çêbikin. Şolek gelek zehmet e, prosek dûr û dirêj e. Lazim e bername bo hebêt. Eve şola xebîra ye, şola min nîye zimanekê wekî bin ma hedê kurdî bê çêkirin. Kara Wezîrê Eşo ku li Ermenistanê ji dayik bûye û niha li Belçîkayê dijî, bawer e ku hebûna çalakiyên wiha ji bo wê derfeteke pir baş e ji bo naskirinê û avakirina peywendiyan. Hêvî dikim wekî ev konferans destpêkê bibe, konferansa îsa yanî bi sale du sê cara bên amadekirin eva pir tiştekî baş vê bike bo karê me hevbaş û ez serkeftinê ji vê konferansê dixwazim. Min gelek heval hogirê xwe bi sala dît û min merivê nû jî nas kir û ez dixwazim serkeftinê bo me hemiya. Peywendiyên ku ev konferans bi riya wan li gor Manî Huseynî ku endamê Parlemana Nerwîcê ye, dikare lobiyeka bihêz ji bo Kurdan ava bike. Tiştekî baş nû diyasporaya ya Kurdî li alemê hemû nêzîkî hev bibe ji bo karîbin lobîk qewîn bi kar bikin û ême ême wek parlamenterek Nerwîcî ji min re muhim in û yanî ez Kî diyaspora bi ziwana bibînim yanî bikaribe representasyona wana qewîm bi û teban wextê kongreyek wilo international wek vêna çê dibe wilo dibe. Hunermend Xêro Ebas ku bi hejmarek stran tevlî konferansê bû, dibêje çalakiyên wiha ji bo yekbûna Kurdan pir pêwîst in û wî dixwest hemî partiyên Kurdî li vir bana. Miletê Kurd di vî wextê niha de bi rastî muhtacî Kongrê Halo ye. Kongrê Halo ne ku ew ê çê bike xwe tenê bibîne. Gereke bi tevahî bifikirî. Yanî niha min dixwest hemû partî Kurdî li vir bana. Hemû li cem hev bana. Îro rewşeke yanî ew xebata ku bi 50 sal 40 sal li Ewropa îro wextê wê hat zanî. Tê zanîn ku ev konferansa duyem a Konfederasyona Revenda Kurdistanî ye, a yekem sê salan berê li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistana Iraqê hatibû lidarxistin. Salih Demîcer ji bajarê Berlînê Almanyayê, Dengê Amerîka.